Jiyan nabe. Eka zwan û ez jiyanê xwe bi zwanê dadî xwe mal bikerim. Labelê an û nê ben û maşinê mekteban di arenê maravanê zwan û weçiyayîş. Zamanê me rûmetameye. Dibînin ku li vî welatê jî tiştê ku gelê Bengalî jiyaye her roj tê jîn. Li Sakaryayê Kadir Sak û kurê wî Uğur, li Konyayê Malbata Dedeoğlê, li Stenbolê Mizîkjen, her roj rastê zek zor û pêkutiyan tên ji bo ku zimanê xwe li kuçe û kolanê bikartînin. Ji bona wî jî ez bawerim kesên ku ya jî civa ku gelên ku herî zêde li vê daxwazê û li vê roja 21 Sibatê roja zimanê dayîkê ya cîhanê xwedî derkeve gelê Kurd bixwe. Ji ber ku ev not û neh salin li ser gelê Kurd qedexe, astengî, polîtîqê pişaftinê hatine meşandin. Ji ber wî jî heta niha gelê Kurd ji mafê perwerdehiya bi zimanê dayîkê bêpar hatiye îştin. Lomba jî em dibêjin em îro ji bo zimanê xwe li virin. Aha Mezopotamya û Anatoliyê di dîrokê bûye dergûşa gelek şaristanî ziman û çandan. Lê ji ber bi salanê polîtîkayê li ser zimanê zikmakî têne meşandin, aha me bel bi çolbûyînê ve diçe. Xwestekê perwerdeya bi zimanê zikmakî ku rêgeza bingehîn ya perwerdeya zanistiyê pêk dîne, rastî êrişên dijatperestiyê tê. Li hemberderketina fêrbûn û jeyna zimana zikmakî li hemberderketina zanistiyê ye. Bi henceta ku welat tê perçe bibe, li hemberderketina xwesteka bi milyonan zarokên ku perwerdeya bi zimanê zikmakî dixwazin, nayê pejirandin û wekî gef dîtina vê xwestekê rawa jî nerast e. Em wek platforma ket û demokrasiya Amedê Bangî desthilatdaran dikin. Dest ji van polîtîkayên qedexekirinê û pişaftinê berdin. Him polîtîk û him jî ji aliyê pedagojîk de xwesteka me ev e ku bila bi perwerdehî bi zimanê zikmakî bê bi perwerdehî bi zimanê zikmakî bêdayî. Zvananê perwerde, zanistî, pedagojîk û însanî neticeyan neyînan xurey de ano û heta çûya înan ra xisarek û pîl roneno. Bi dehan ciwan haliyê Tirkiyeyê belakî kilamê Tirkî gudarî kirin, belakî Kurdî xeber da rastî êrîşa hatin û hatin qetil kirin. Bi rastî viya gere tu însankî qebûl neke, ne an tenê zimanê Kurdî tenê nîne hemû zimana gera xwedî derkeve. Em bi vî zimanê me em hatine dinê, me bi vî zimanê ciyan kiriye û em ciyana xwe jî bi vî awayê bidomînin. Vî watayê da gere herkes zimanê Kurdî xeber bide û di mala xwe da her dayîkek bibe mamostekî zimanê xwe fêrî zarokê xwe bike. Wek jinekê wek dayîkekê Kurd di serî de divê ku em herkes li zimanê xwe xwedî derbikevin. Di serî de dayîk û malbat di serî de divê ku li zimanê xwe xwedî derbikevin ji ber ku ziman hîmê netewbûniyê bingeha wê yê ku li zimanê xwe û nirxê xwe xwedî dernekevin ew nikarin li tekoşîna xwe jî xwedî derbikevin ew nikarin li pêşeroja xwe jî xwedî derbikevin. Divê ku herkes di malê xwe de di jiyana xwe de bi Kurdî bijî, bi Kurdî bifikire, bi Kurdî jiyanekê bimeşîne ji ber ku yê ku bi çanda xwe hunerê xwe mezin nebe, teşe negire ew dibi kesekê nêvcî dibin mirovekê nêvcî û nikare jiyana xwe hem di hêla derûniyê de di hêla pêşketinê jî de nikare bin meşandin divê ku em herol qada bin ji bo ku zimanê Kurdî bibe zimanê fermî û zimanê